Dibê wî û qeregê tramberê xwe dane bajarê El Cewadê. Dibê ji xwe re çek mekê xwe kirîne, xwe cahiz kirine, xwe çî kirine û li Hesena û Şikaka û li wan dera gişa geriyane dibê rokê ji roja dibê Siyamet got wa birê min got çî got wellehî min îro xewnek dî bi wî xwedayî ne ew keçik bi ez emrê xwe di kesî nayî. Law got te di xew de dîtî ma ew keçik wê ku bima got tê binere anaka. Di bêrokê ketine nav nav şikaka got belkî konek îro li terefey beledê got konek îro vegirtî pênşestûnî ye got bala xwedayê Yek di bin di dirû têgi sibhan ji hukmê Xwedê re bejn û balek zirav li ser hema tişkê ecîb û xerîb e. Got birê min got çî got min dergîsiya xwe dît. Law te çilo dî got wellahî a ew e. Heg navê wê ne xecê bî ji Xweda tişkê dizan. Dibê birê xwe dane bin kon bin kon rûniştinê xecê derbas bûne xecê ew derbas kirine her heft birê çûne seydê kesek li mal tuneyî. Ew derbasî aliyê malê kirine. Nanê wan çê kiriye heta birê wê Seydê, birê wan Seydê hatine. Ha xwa min çawa ye got Xwedê mêvan, du mêvan hatine cem me hema zebeniyê devê cehenemê ne. Yekî gurî yî, reşê, esmerî, ya sitar, qetil di wecî wî de ye. Dibê cem wan sekinîne tê gur nanê xwe xwarine sê roj çar roj mala wan mane. Dibê Siyamed rokê gotiye tê gur got êvarî li hevdu rûniştin got bavo anaka birê wey mezin kîjan e? Walla ez mezin. Wana tu birê mezin û got. Got bavo walla ez hatime mervantiya we. Ê got hatî mervantiya me bi Xwedê em heft biran. û 12 pismam in. 12 pismamê me dibêjin ka xecê bidime û em jî dibên her hefta hûn ê bizewicînin heta kes xecê bidim. Û bi Xwedê ew qebûl nakin û em jî nadin. Got ê min min qebûl e. Min qebûl kir. Ez ê heft jina bidim we û ez ê jî xwe we ji xwe re bînim. Got me jî da te. Got birê min Got rab her destê apê xwe. Law veya çawa kir ji me law me her destê law me yek li cem tune me çûr heft jî najba narbînin. Dibê rabûn ser xwe tê gurgawa çû destê apê xwe û çûne raketin ew jî mal oda xwe. Got law siya me te digora bavê me ho law ka kuro ana ka bê em ê çilo heft jî najwan bîn. Kuro got çi aqlê te tune. Got sibehê em ê dor dor bi dor van bajara ket ji Amûdê em ê berê xwe bi Hesekê. Em ê heft jina ji wan bîn aşvanî, kerwanî, êk dirin kerenga, ê dirin qirşa. Em ê heft jina ji wan bîn. Ê em ê a xwe bibin kî ciwan ji wan distîn ber ji wan distîn. Çi eleqe tê me jî. Divê rabûn ser xwe gava gulo kirine têvgir serê sibê rabûn ser xwe heft jin çûnin ji wan re anîne. Anîn teslîmî wan kirine. Got bavo ava me heft jin ji wer anî. De ca ka a me bidin me em ê herin. Got bi Xwedê wilo çênabe bavo. Em ê herin sibê Elcewadê, em ê herin rihela wan bikirin, eybe çênabe ma wilo. Bavo got em dest tengên û nehewcî got bi Xwedê çênabe. Divê em herin ji wan bikirin. Eh. Divê berê xwe dane Elcewadê gava pev re çûnê. Siyamet got aneka em ji vir çûn û ev alemane hatin qîzê xwe birin em ê çilo bikin em. Got bavo ma çê nabe ev em giş herin bajêr û zilamek cem van pîreka tune be çê nabe bavo hema bira birê min qere gêtiran li ber wan bi heya veger. Ê wela got kêfa tu. Qere gêtiran vegeriya malê Siyamed a piçkî wilo çû cadê fikra Siyamed xerab bû. Got wî xwedayî tirsim birê min xayîntiyê mir bike û xecê ji xwe re. Dibê carî vegeriya. Got wa qerekê tiran got çî got wî xwedayê birê me zê ya te girêdim ya ez ê te biçînim. Law got kuro got law tê çiro min girêdim ma henek bêl. Law ma zê çiro xwe vekim zê ço şer bikim zê çawa bikim. Got wî xwedayê nizanim ya ez ê te biçînim ya ez ê te girêdim. Ez tirsim tu xayîntiyê mir bike tu xecê bibe. Hatî mala wan gotî bavo dekanî îca dergî şama ma hûn nadin min. Min birê xwe ji wextî kuştibaye. Kuro gola û Xwedê mîza we ne zelal im Xwedê wekîl bi xuyayî hûn dîn in. Bi wî Xwedayek ez we xuliqandin ez jinê vê dinyayê gişî ji wer bînim jî wê xelkê bê ji we bistînim. Ê min ez ê a xwe bib. Dibê gulo kirgava gulo gotine rabûn şer kirin. Her heft birê Xecê û her 12 pismamê Xecê kuştin û Xecê birî û ya Allah ya.